Heta niha bêguman gelo serketî bûye yan ne? Birêz Umran Mensûr, parêzer û şirovekarê siyasî ji Parîs digel me ye. Kak Imran dema te baş be. Heke em vê bipirsîn, gelo Spas. Êdî şert û mercên Amerîka hene ji bo ku sizayên Qeyser li ser Sûriyê rakirine. Ê ku şwana derfetê bide tê hemû pêkhatên Sûrî li xwe bigire, reforman bike, çekdarên biyanî derbike. Gelo tu dibînî ev ê ya bi zehmet e an ya bi sanahiyê? Roj baş. Gelekî zehmet bi rastî ev rejîma demkî ya hatî ser Sûrî yanî hukm dike Heyet Tehrîr Şam bi seroktiya Cewlanî ku îro ro veger van xeta. Ragihandinê bi rengê erebî gelekî van sûreta wan dibiriqîne û gelekî xweş dike ji xelkê re lê bi rastî keyê Ewropa, Amerîka li ser wê rastiyê dimeşin. Rastîk yasayî yanî ev bi şert û mercên gidanîn li pêşiya van sulutata ji roja pêşî danîn ser wana. Qanûna Qeyser Emrî ne pênc sal bû, bîstê Dîsemberê 2024 yanî piştî rejîma Esed ket bi 12 roja hat nûkirin heta 31ê meha Dîsemberê 2029. Û helbet îro roj yanî bi dexta duwelê erebî jî gelek duwelê erebî dixwazin ev yanî ev bi alîkariya Serok Trump ve wê bê sekinandin lê nayê raştin. Her 180 rojî bi alîkariya û bi seroktiya Serok Trump wê teqrîrek, raporek bê nivîsandin ji Kongres re bê tiştê çê dibir Sûrî. Rejîma a demkî a li Sûrî divê van şert û merda bi cî bîne. Yanî ji roja pêşî de me gotî jî û ana jî jî ev sîstema gil Sûrî ye, sîstemek demkî ye, sîstemek bingehiya wê na terorîst e. Belê kak Imran, yek ji wan xalên cewherî ku Sûriyê pabend kiriye ku cêbicê bike derxistina çekdarên biyanî ye. Tu zanî jî sîstemê dîfaiyê niha yê Sûriyê bara pitirê çekdarên radîkalên biyanî ye. Gelo hikûmeta Sûrî şer ew desthilatê ye van grûpan derbike? Heke derbike bo kî ve diçin? An ew dê qebûl ke? Dizan zehmet gelekî nerînek min î taybetî heye ji wer jî bêjim ji temaşevana re. Nerîna min di Ewropa û Amerîka tecrûbakê dikim bi rastî gij terorîstê hel bikim bi terorîst yanî terorîsta Beşar hel kirine bi terorîsta a Cewlanî terorîsta Îranê di mentiqê de hel kirine bi terorîsta a gi Cewlanî anî yanî evaya teban bercewendiyê wan jî gi leşkerê wan neyên kuştin û mentiqe aramîk çêbibe lê tu bala xwe bidê ev şert û mercê gidanîne Şert û mercên ji roja ewilî di Ewropa ji Cewlanî xwestî, li Elîzê jî Serok Macron jê xwest, li Amerîka jî jê hat xwestin, lê heta ana şert û mercê tê gotin tiştek bi cî nanîne. Îsraîl do yanî derxist beyanek got em ro bi ro dûrî vê sîstema a Esed dirin a efwan a ge Cewlanî dirin ge em îtîfaqîkê pêr deynin. Helbet ev şert û merdê ge hatin danîn alîkarîkê dikin ge demokratiyet bê Sûrî û berjewendiyê ê bê Sûrî lê Em dibînin tiştek çê dibe ji aliyê hêzin yanî netewî re hêzin ê çê dibin li hundirê Sûrî jî heta nekarin van şert û merda bicî bin ji ber ku bingehiya van leşker ê derbasî Şamê bûne giş ev in. Heta wexta gi Şeybanî çû Çînê jî Çînê ji wan xwest gi îgora derxin ji ji Sûrî nekar wan derxin. Ev qewet in hêzin xurt in, hêzin întîharî ne, hêzin terorîst in, îro roj Şamê girtine. Em çi qeysî bêjin li ser ragihandinê gi ev serok baş û ev serok pêş tîne û ev serok kar bixeyrîne, lê rastî key divê em xweşik tê de bin, bingehiya wan a nayê rahiştin. Mexabek pir mezin e bi rastî. Kewata di vî çarçovê de pirseke din jî kî şerteke din jî Amerîka heye. Ew jî parastina mafê hemû pêkhatên Sûrî ye ku dema yek sal pêtir e li derheqê van pêkhatan li gul ew ser erdî tête dîtin, binpêkariyên metirsîdar hatine encamdan. Bi tu awayekê beşdariyan pê nekirî di desthilatê de, mafên wan nehatine girintîkirin. Bo vê rewşê tu çi dibî? Ev vedgere emeliya siyasî a gi çêbûyî vedgerîne nuqta sifir, vedgerîne bingehiya wêna di do do pênc çar. Yanî heger ew mesela elana destûrî çêbûyî, mesela parlemana çêbûyî ev gişt ne şer'î ne, vedgerin nuqta sifir ji ber ku ne dirûz tê de ne, ne elewî tê de ne, ne kurd tê de ne. Kurd qewetek hêzek sereke yê di Sûrî de heta ana rejîma a Cewlanî qebûl nekirî heta bi wa rûne yanî ne siyasî yen leşkerî yen bi wa rûdinên weka birêz Mezlûm Ebdî leşkerî yen bi wa rûdinên yanî tiştê tê gotin lê karê mavê Kurda gi bê danîn li ser masê hîn nehatî danîn em nizanin bê kî yanî hinek diwelin kêleka Sûrî ne bercewendiyê wan hene gi ev masê mavê Kurda neyê Barîsê jî bê naqişandin û xistin ev munaqeşa gi çê ban Wê ba enternasyonal îro ro heta li Şamê jî nahêlin rûnên Kurd bi rejîma Cewlanî re ew bi rejîma em karin bêjin yanî demek duwelî jêr heyî gi karibin mavê Kurda û mavê Dirûza jî û mavên Elewiya jî gi têxin destûrê de û weke Sûriya li hev rûnên. Bi rastî gûlo nebû. Kewata Kak Imran, tu zanî jî ki heta hestkarî jî hene. Bo nimûne Îsraîlê hestkariyên cidî beramber Sûriyan û hene. Berdewam heta cografya wê ya herî hestkar jî niha. di destê Îsraîlê de ye. Bêguman hebûna Tirkiyê jî heye, hebûna hêzên nêvdewletî jî hene. Heta cografya Sûrî di eslê xwe de niha her dabeşkiriye û êdî her dabeşkiriya grûpekê û aliyekê bi bandorê herêmî nêvdewletî ye. Kewata di vî çarçovê de gelo çarenivîsê deselata nû ya Şamê wê ber bi kî ve biçît? Wê bikaribe van hemû pirsan îdare bike bi rengekê ku di berjewendiya manayê de bît? Heta ana kesek berjewendiyê xwe tîne, yanî rejîma a Cewlanê berjewendiyê xwe bi cî tîne, ev hêzên li erdê berjewendiyê xwe bi cî tînin, kesek ji bo miletê Sûrî tişkî nake. Hêzên ki hatine, ê ki heta ana ne li ber çavan e bi rastî, ê ki xisek qala wan nake, ew dibêjin bêtirî 30,000 li tenef in. Ev hêzên xurt in, heta ana tehalufek çênekirine bi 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 Qesedê re, gi vî rejîmî bikin demokratî. Yanî em zanin pê ev dexta gi çêdibin nerîna min de, giş bi dextekî prêsekî Tirkî ye, Siûdî ye, Erebî em karin bêjin ji bo ku Sûrî ji hev nekeve lê dawiya ma dawî weke Tom Barak jî got ku ev sîstema federalî jî û a merkezî jî ne hel e, divê dewletin nuh çêbibin weke dewleta Kurdistanê li Kurdistana Iraqê çêbibe, Kurd dewletek û dewletek li hundirê Sûrî çêbibe û rojên pêş de wê Îranê jî perçe bibe. Heqê mavê mavê Kurda mavekî sereke yê di Rojhilata Navîn de ge ev mintîqa aramî bibîne. Heger wî bi vî rengî bimînin, nerîna min di wê heta Drûzê Libnanê jî û Drûzê Sûrî re xwe bikin yek, wê dewletek Drûza çêbibe, wê Belê. Sûrî Mijara DAIŞ'ê ye. Tu zanî jî niha piştî nemana Esed, DAIŞ hîna xurt bûye. Bi taybetî jî li Dêrezorê û li wê deverê berdewam hêrişî Esedê dike. Kewata gel û êkişt mercên sereke ku ev deselata şerê DAIŞ'ê bi dijwarî bike di çerçoveya peymaniya nêvdewletî de. Tu vê çawa dibînî? Yanî divê em vegerin dîsa di qew hêzên kurdî hene li hundirê Sûrî ew esas in bingehîn di şerê DAIŞ de. Hêzên hatine Şamê heta ana evana nekarin tişkî bikin ji ber ku bingehiya wan a hundirê wan dilê wan bi DAIŞ re ye. Evana nekarin heta ana weke bibin wek qewetek di bin destê tehaluf de karibin şerê DAIŞ bikin. Ev hêzên ku çêbûne çi Heresê ê Wetenî ê Dirûza û çi qewetên Tenef û çi qewetê Qesed ew hersî hêz te sereke ne ku şerê DAIŞ bikin jê pê ve nekarin tu carî pişta xwe bidin wan û berê xwe bidin DAIŞ ber ku ev bi xwe dilê wan di hundirê wan de hevalê DAIŞ in. Divê van tişta evana heqîqet in rastî in li hundirê Sûrî in yanî Belê kak Emran li dawiyê 20 roj mane ku em derbazî sala dahatî bîn. Di wê salê de gel û çarenivîsê Sûriyê di çarçovê ewa ku hey weke çavdêrek tu çi hat bînî heke bi kurtî. Divê em bişopînin her 180 rojî gi Trump çi diweqeînin. Her 180 rojî Trump çi mize dike çi roporê diqedimînin. Jê pêv em nekarin tişkî bêjin. Îro ro Amerîka nazariya xwe tebiqîne Trump el selam bil quwe yanî vê hêza vê aramiyê tîne bi qewetê. Heger karibe bi qewetê bîne û karibe hukum bike vê mentiqê bi nerîna gi ew dibêje çar sal li pêşiya wî ne salek jê çû ma sê sal li pêşiya wî ne Ew jî wê binêrin karibe aramiyê bîn ya na. Jê pê li Sûrî nekare her 180 rojî me bişopînin. Ji ber lo alîkariya gi çêdibe gi rajin qanûna Qeyser re tiştekî bi rastî ne muşecce ji hundirê Sûriya re û nekarin heta yanî mustesmirînê mezin nekarin bên hundirê Sûrî ji ber ku ev qanûn demkî ye. Ne heta na nehatî rahiştin weke bêilgakirin û Sûrî vebe wek ew di xewna xwe dibînin bi rastî. Birêz Umran Mensûr, parêzer çirovekarê siyasî li Parîs. Gelek spas kak Imran.